Dema we xweş be bînerên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dûrbîn. Bînerên me bijarê ku vê hefteyê em bişopînin di derbarî mûsimê çandiniyê yê sala 2024 e. Li devera me bînerên me berhevkirina ceh dest pê kiriye. Me jî dixwest vê hefteyê em vê yekê bişopînin kelo ka mûsimê 2024 bi çi rengî ye. Amadekariyên Rêveberiya Xweser ji bo wergirtina genim bi çi rengî ye, çend navend hatine hazirkirin. Him jî em ê cotkara bibînin bînerên me ka mûsim çawa ye, çi qeys mesref lê danîne, daxwazên wan çi ne. Sala derbasbûyî çi pirsgirêk bi war derbas bûne û daxwazê wan îsal çi ne. Em ê cotkara bibînin. Saziya pêşxistina çandiniyê jî bibînin bînerên me, ew jî di derbarê amadekariyên xwe, nirxê wergirtina genim û ceh jî hîna li deverê nehatiye diyarkirin. Em ê di derbarê vê yekê de bînerên me wê mijarê me yê vê heftiyê ev be. Kerem kin em dest bi gera xwe bikin. Merheba ji te re. Ser çavê me ehlen û sehlen. Ji we qewet be. Mehmet dê û bavê te Xwedê ji te razî be. Ka em te nas bikin û em niha li kîça gundî ne? Gundê Topiz in. Em Topiz in. Em navê te nas bikin. Navê min Fener e. Baş e. Fener hûn çi dikin? Ez dibînim hûn di bin derasê de yî we xilas kir, xilas nekir. Derasa te yî bi xêr înşallah. He, a mala apê min e. Baş e. Tê derkeve ser. He. Baş e. We xwe hazir kiriye hûn derkevin. Wê bi Xwedê va sê çar pênc rojan em ê derkevin. Te bi xêr û silamet înşallah. Yanî va roja Hûn ê bi xêr derkevin êdî mûsim wê dest pê bike. He dest pê bike. Çawa yê mûsimê me çawa yê Fener îsal? Xwedê baş cîna baş û cîna ne baş germê ji tehdê rê kir û pişkî şewib bî genim. Ceh baş e ne xerab e. Ceh baş e. Li gorî zanebûna we yanî wê wê ser çawalayê çi qêsî biqetînî ceh be yan jî genim be? Xwedê ceh ji deha heya 15 12 ne heseb muşekel. Ê li gor te xwediyê derasê tu jê fêm dike ev intac baş diwefe bi muzariîna re yanî li gorî barana ku hat ev intac baş e meqbûl e? Xwedê ne meqbûl e, ma çawa bikin? Destê Xwedê de yî. Li her derê zat. Erd teban in, erd teban nareyhînin. Erê. Yanî cotkarê me jî rehmê erd nakin. Erê rehmê Gerek tu sal navî bisekinînî. Bireyhe bişûv. Wextê bişûv bireyhê de xurtir be erd. Baş. We derasa xwe salihandî, we teslîha wê gelek lê çû Fener. Xwedê giş giş bi dolara yî. Giş bi Xwedê te her çi destê xwe bayî çi bi dolara yî. Mazot jî buha yî. Mazot jî buha yî. Te peyda kirî mazota xwe ya na? Na wala me peyda nekirî. Ê tê çawa mazota xwe dakirî? Min çawa me her na her bikirin. Ev jî barekî barê we girantir dike yanî. He girantir dike. Yanî mesela weriya xwe bi îtîhadatê xwe bi yekîtiyê xwe nexistî û mesela çima te dî wa sala bîtaqe hebûn di rastê mazota xwe dadigirt û. Erê wa sala didan in beriya di sala didan. Ana nema di nizanim. Nema qey wê mazot tune yê bar nawife. Berhevkirin îsal wê çawa bi heqê derasê gava ku erdekî biçine çawa yê? Yê wele yani serê sedî yanî wilo. E mesela îsal çawa wê bi çi rengî bi wer biwefe? Yê wele serê sedî ez vê çi qey ser bijîn ha serê sedî heft bi deh bi teqrîben. Yanî her sed çewal tu dibê gerek heft heta daha be. Rêveberiya xweser ji xwe biryara xwe derxist. Yanî gotibû ê idî heft e û ê siqî jî pênc e û ku tu pera bistîne 45 e û ê siqî jî not e. Not hezarê Sûrî ye. Çawa ye ev ev meselen bi dilê we ye se'rek baş ya na? Xwedê erzan e. Erzan e. Erzan gelkî erzan. Naw fim matê gayê serfîzê çi biçin çar pênc çewala biçin. Baş. Wekî din Tedî ne ew sal beriya çend sala bû li mentîqa me zad gelek şewitîn. Mûsim baş bû jî wê salê. Îsal meselen we we hûn çavê we li zadê we yê hûn hûn baldar in. Çi ji xelkê tê xwestin ku vê mehê muraqeba erdê xwe bike yan jî komîn bin, hêza cewherî be. Gerek e karekî çawa bikin Fener di raya te de? Gerek karekî çawa gerek nav er nav erda çavê walê bi dewriyat derkevin. Ev ji hêza cewherî be û wê milet ji çavê walê be. Baş. Şiyar Saeta te xweş. Ser çavê min. Gelek spas ji bo te. Ser çavê min. Saeta we jî xweş. Merhaba ji te re. Ser çava Ahron ser. Sax be. Ka em destpêkê te nas bikin. Ez Enat Hikmet Elî min ji mala Wesê Elî min ji Kotiya min ji gundê Kotiya mentiqa Amedî. Em halê hazir li gundê Kotiya ne. Kotiya ne. Baş. Ev Kotiya dîroka wî kevn e, zû dê ev gund heye? Dê avabûna îna dor dor 60 70 salî çêbûyî. Baş. Lê mixabin em dibînin gund vala bû belkî hûn çend mal tê mane. Debara malbatê de nin yanî ne gund yanî ma tenê malbatek tê de ye her kes li Qamişlo rûniştîne. Xaliyê wan vê dikînin, di rûn têr her ê sê roja dir ê karî ji vir bê vedigerê. Debara xelkê vî gundî li ser çi birêz Enat? Yanî berê jî û ana jî helbet. Berê jî ekîd ser karê çadiriyê û pezî yanî zêdeyî vê li gunda wê tişt tune bû yanî. Ka çawa ye çandinî çawa ye li gor dîtina te mûsimê îsal mûsimekî çawa tu dinirxîne? Hûn mûsimê îsal gava ku tu îca bi par û bi salê berî wê nar muqarene dikî tê bi mûsim gelkî baş e lê mûsim yanî vê germa hanê tew awa vê nîsanê hat heret nîsanê ti cerî nebûyî 35 tew mûsim kuşt ez bê qey nerîna min mûsim yanî wekî gotinek erebî zî têxim nade dûn li mutewessit jî ev mûsim eva yayî. Yanî tu dibêjim meqbûl e nûen ma ne ew baş e got tu bê baş. Na ne baş e ne baş e û ne pîs e yanî wesa dûn dûn li wesa te ne cey mûsim ne ceyî dijî. Lê cotkar yan jî felah kesê ku çandiniyê dike gelek xetewata dike heta ku mûsim dibê wê dibêje gotinek heye dibê mûsim giyayî ber devê wan niha jî wextê berhevkirinê ye. Çawa bû îsal teklîfe çawa bû Meselên zad piraniya wa idî ne, siqî ne, em dixwazin tinkî behsa vê va mijara bikin. Dê yanî ana mentiqa dora me serê sedî not û pênc jî bej e. Bîr tune ne, bîr kêm in vê me dora me. Bîrê henin li mentiqa Amûdê de, Sinceqê de, wê xetê de bîr pir in. Teklîfe ji xwe teklîfe gelek bû ji ber nerxê mazotê par û îsal gelek orta wan e. Wî tiştî zanin mazota her nema din traktora nema din derasa yanî a dehm li ser heyî me wek mesele. Ê her dikirin par mazot 1700 wereqî bû îsal di cotê me de mazot bû 4600 wereqî 650 wereqî. Ê par ki me bi dolar kî me em şixulîn îsal li me bû sê dolar û nefsê şî wê derase jî wilo bivê. Wê kiriya keymona jî wilo bivê dîsê miteeliq bi mazotê vê. Îsal gelkî yanî buha yê. Ez bêjim teklîfa dolim kî ge ez bihesibînim ana 10 kîlo bizir 20 kîlo bizir dixwe evaya 10 dolarê. 5 dolar heqê traktorê yê, 5 dolar heqê 3 dolar heqê derasê yê. Traktora derman dibe 20 dolar. Yani sema te bihesibîn tê bê 10 kîlo 10 kîlo gava ku têkevî ew jî heqê na 10 dolar in bû 30 dolar. Çi xwe girt pê çewal yani em çûn 35 dolara 36 dolara evaya teklîfa dolimkê teklîfa dolimkê. Ema wê dolimek çi qey jê yani yani dolimek gava ku di beş dê bera çewal û nîvek û du çewal jê bên bivin 20 yani zêdeyî 20 û inceq şûvê her bivin 20 yê ku çek tê nehate bîçandin. Ji xwe tê be yek wê bê wela 20 kîlo bizir gelekê em ê deş xwe kîlo bavê ji bila cotek terorîmê kê bikin derman em nakin em semat nakin ji xwe Min ta'dil entacê jî kir. Min ta'dil entacê jî kir, min ta'dil erd jî kir û min erd jî cehd kir û min tabek bi dereva çû. Yani ew ew emeliya ew Yani buhabûna mazotê barê we giran kirî. Barê me giran kirî û nerx gerek zêde bî. Yani pêrar pêrar nerxê genim bi 53 senta 55 senta ez bi qey çêbû. Berî du sala wextê ku mûsim nehate 2022 Di seqî ez bi qey rêveberiyê bi 55 sent di jenera ê me tev me nefirot bej bû. Par 43 bû new'en ma dîsin meqbûl bû ji ber es'arê mazotê kêmtir bûn ji ana. Ê îsal em nizanin bê hîn çi qê sebî yanî wextê ku bi se'ra par bê xisar e. Bi se'ra par ku bê kirîn xisar e. Ji xwe ku çewal bin ji xwe ew bû tişkî din hema par dokme bû Me ji derasê dixist dokmeyê de me dibir vala dikir. Keymon jî rehm û şefeqet tune yî. 150 dolarî ewil dişixulîn qat ra, dûr ra alimê kirin 700 dolar û 800 dolar û di dorê diman û dor tenzîm dorê tune. Ev jî mijareke ku cotkaran gelkî gazin jê kir. Hûn dixwazin îsal ku ew çikaya dubare nebe gereke çareseriyeke çawa bê kirin û par êşeke çawa ji ber vê yekê Zû dê goxtê go gawo gawo rêcîm bû keybon newro dişixulî mekteb neqil hebû mekteb neqil se'r dihedidan heta ji fatorê xesim dikir û kiriya keymonê dayê wan dida kiriya keymonê ji bo karibin bi wan û istiqlalî çênebe ê me kiriya keymonê tê her ji xwe keymon kê hala tê keymon bînê keymonek nû dişixuli murexes bi min ew ruxsa wan di nav wan û rêverberiyê çawayî. Tê keybonê bînî wextê gava ku kar tune be keybon wê erzan bi şixul tiştê pêr wefî. Wextê ku li dora xwe bivînî ku kar heyî û şixul heyî wê li cel te buha bi ku cotê te ji li erdê bînî û deraset şixul û ev ev kar. Baş e. Birêz Rinat ev giş mijarên gelekî girîng bûn te behs kir. Lê mijarên dî jî heye. Mijarên ez bawerim sala 2019 bûn. Rixmê ku mûsim baş bû lê em bêjin belkî zêdî 50 60 zeviyên mentiqê hatin şewtandin. Ji bo ku ew dîrokaya yan jî ew bûyeraya dubare nebe, gereke tedebîreke çawa bê girtin nerîna te de? Walla şewat yanî em nimzanin şewat çilo çiyê bû em nikarin bê filan şewitan û min histê kê kin ji ber tişkî wilo çiyê nebû ev aya ne karê min ê. Lê ji bo tê biparêzê yanî rê pêşî derman bivana ser di mitrokê di sê mitro ew kistirî miryana paqij bana ez bi qey carke îdarê ev xitwa ajot û a di wa jî her mefreqeke me meselen her hacizkî me mefrûd di sê etfaiyê me Li wê dekê di xizmetê de bin û ava wan dagirtî bû, derman tê de bû û cahiz bin di fitra vî mûsimî de. Ji ber ev mûsimaya amûdê esebê me yî got. Ev mûsimaya jî tune be ne eno wela çar çewalê me hene zibê. Na mesela germê me tune be me bê genim bîne, me bê nan bîne, me bê ard bîne. Çandinî stûna deverê yanî. Stûna deverê yê. Û mehsûlê stratejî yê yanî her dewlet, her îdaret genim buha dikirê yanî bi felahê xwe diemînê Buha dikire ji wan û xwe tê dixesî. Tiştên hene niye wê dewlet cibarî tê bixesirê. Wextê ku tu cibarî tê nexesirê her tişt bibe her wek Libnanê bi serê me dibe wek ê din wek ê din ez bi qey gerek îdare rêverberî destê xwe deynî ser û van umura çareser bike berî ku biflit û xwe dev zîraetê biqerin û xelkê wa erd ca difiroşin û dev jê diqerin û bîrê xwe digirin û gund xera bûn yanî gund di asasê bajaran in asasê hemû her tiştî in wextê ku gund tune be bajar jî tune ye. Saeta te xweş. Gelek spas ji bo te. Mala te ava. Sağ ol. Serçava. Apo merhaba ji te re. Çava ahlen sehlen. Tu çawa yî? Sax bi spas. Sax be. Tu çi karî dike? Tu çi dike? Ma wala ez nexweş im ser cihê xwe me Ew jî naka mêşa lawik berda min nirvê kê bû ez jî hatima me min girt. Baş e. Ka em te nas bikin, em navê te nas bikin. Ebdilezîzê Xelîlê Selho Hesarî. Serçava apê Ebdilezîz. Em niha li kîja gundî ne? Şidî. Em li Şidî ne. Ev Şidî girêdayî lo îdariyên girêdayî ku ye? Qamişlo girêdayî Amûdê yî? Em berê girêdayî Amûdê bûn di zemanê nîzam de niha em girêdayî Qamişlo ne. Baş e. Te got mêşê hingiv hene. Ev ya fêda wê çi ye nû? Wextê berdana mêşayê, wextê şelhêne hene. Wextê ku berdidin mero li çikê dixînin ji bo xatirê gulcîkî ji xwe re deynin. Mêşane. Ha ha baş e. Çawa ye xwedîkirina mêşa çawa ye karekî çilo ye? Baş e, baş e. Baş e. Sala ku bihar hebe baş e. Îsal bihar baş bû. Baş e, îsal bihar baş e. Yanî mero li gundê divê mero ji xwe re zîraetê bike, sewala xwedî bike. Mirîşk in him jî ê qewetayê hebe mêşê hingiv jî. Erê. Ne. Ê erê ma ê gul gunda bi divê divê karkî ji xwe re bike. Karê wî çi bi heywan in, mêş in, zîraet e, ev e ma wê çi bike. Apê apê Ebdilezîz tu ji gund derneketî? Belê. Em çûn beled. Em çend sala li beled man. Di 2004 de ez vegeriyam gund. Çawa ye jiyana beleda xweş ya a gunda xweş? Na wala a gunda xweştir. Xweştir e. Jiyana be gunda xweştir ji a beleda. Hewaya yê xweş e, jiyana yê xweş e, rehetiyek e. Erê. Baş. Aha halê hazir tu zîraetê dikê te. Te jiyana xwe gişî hema tu zîraetê dikî. Çawa ye li gorî dîtina te emrê te jî baş Tu mezin bûyî. Zîraet îsal çawa ye? Mûsim çawa ye? Baran baş hat? Xwedê baran baş bû bes zîraet zû sebiqand yanî germ serma nehat zû pîr bû tade li zîraetê hat. Ema ceh jê ceh xerab bû gelek jê nîsk xerab bûn genim nêvî bi nêvî teqrîben. Yanî ne baş e ne pîs e lê ji salê berê baştir e. Çêtir e. Li gor zanebûna te, li gor dîtina te tu nav erdgeriyayî wê întac çawa bin? Yanî mutewesitê întacê wê çawa bin? Bi xwedê ê şûva baş in. Ê ga şûv bi erda wî na qelew bi baş e. Ema ê pirêza daîf in. Ji ber ku semat tune bû, semat buha bû. Xelkê nikarîbû semat bikiraya. Ji ber vê yekê Dîsakê întajinkî deribî. Apê Ebdilezîz mesrefî salwe gelek lê danî bi bizir û bi ajotinê û hinek hene. Erê mesref pir e, mesref pir e. Mesref pir e. Me semad jî kirî, me semad jî kir, me av jî da, mazot nedan me def'ak def'a û nîvik danî me. Heta niha def'a û nîvik danî me. Ê def'a û nîvik genim pênc şeş av jêr divê. Hîn derase jî heye. Erê derase jî heye. Yan jî çewalê yan jî. Çewal hîn tera ki merkezê jî. Yan jî riya hîn kemyon jî lazim e. Par çawa bû we zehmetî kişandin di neqla wê de? Bi Xwedê par gelek zehmetî hebû. Di ku de apê Ebdilezîz bi taybet di ku de? Zehmetî di neqla wê de li merakeza ji ber merakez hindik bûn û û seyara tehekum bi alemê dikir. Çar roja, 10 roja, 15 roja nehat valakirin hinek jî. Xwediyê seyarê jî roj bi roj kiriya xwe zêde dikir. Erê. Yanî gerek îsal hûn dibêjin ev tişta ya dubare nebe. Em bi hêvîn ji îdara zatî ku merakiza pir bike ji bo xatirê ku yewmî bê valakirin. Wextê yewmî bê valakirin tehdel keskî nayê. Tehde nayê wê kiriyekê bistîne bes wextê gava ku dibe çar û deh û 15 û çar pênc kiriya tê stendin. Rast e. Çawa bû fatorê we par zû hatin serfandin? Na wala fatora ew jî zehmet. Ew jî zehmetî. Îsal hûn çi hêvî dikin ji bo? Em bi hêvîn ji dera îdara zetî ku dîsa bi dolar bikire ne bi perê sûrî bi dolar bikire ji ber ku bi dolar hemû tişt me felahet bi dolar kiriye me mazot bi dolar kiriye me semad bi dolar kiriye me hemû bizir bi dolar kiriye me hemû tişt bi dolar kiriye em bi hêvînê ku bi dolar bikire û zû perê xelkê bide xelkê. Em hêvîn ji îdara zatî. Derase jî ekîd wê bi dolar be û neqla mîra jî wê bi dolar be. Dolar be. Ew jî dolar e. Apê Ebdilezîz gitê bîra te sala 2019 bû ez texmîn dikim. Bû sim belkî baş bû jî. Lê gelek zevî agir pê ket. Tê bîra te? Erê. Agir li dora we jî çêbû? Pir. Agir pir çêbû. Û ew agiraya meqsûd bû. Wê çaxê. Neyarê mentîqê bûn. Neyarê mentîqê dihatin. Ne dost. Wan wan agir vê dixist qesden te nas kir çawa û mûsim baş bû agir bi gelek şewitî. Diva ku aboriya me xera bikin. Îqtisada me xera bikin. Gelek gelek li milet hat. Îsal yan jî ji bo ku em tedbîrê xwe bigirin gerek komînên me, esayîşa me, hêza me cewherî, miletê me niha jî Zad işk bûye. Gerek em tedbîreke çawa bigirin di raya te de? Ê walla em bi hêvî ne ku îdara zatî karê xwe kiribe ji berê ji ber dibêje dibêje û me kar kiriye yanî îtfaiyeyê me cahiz in navê çi yê rêxistinê me cahiz in wek niha ka te got asayîşê me komînê me navê çi yanî giştik cahiz in ji bo xatirê ku vê vê hîmayeta vê vê Rêveberiya xweser çi qeyzê xwe hazir bike Lê gerek em jî wek milet gerek em çavdêrê vê mûsimê xwe bin. Ev gelekî. Wextê gava ku etfaî hebin em ê çavdêr bin tiştek çêbû em karin ilmet zû bidin wan em karin alîkariyê bi wan re bikin. Niha reqemê germ jî hene yanî kengî tu lêxi wê cî di bersivê bi te bide û bi te vebê. Niha tişkî wilo jî heye. Ê temam me vaya baş e em em spasiya wan dikin ku ev tiştê wilo kirine. Baş. Em jî spasiya te dikin. Saeta te xweş. Belkî me karê te sekinand. Na wala me karê tiştî nebû ew ew bû wayê. Wan saete jî pê tê. Wa danî. Wa danî wê niha lawik bigire. Te baş mala te ava apo. Ser çava ahla salan û xêr hatine ser çava. Ya hela. Merhaba ji te re. Ser çava bira gelek. Sabe ji wer qewet be. Rehmet dê û bavê te. Sabe gelek spas. Ka em destpêkê te nas bikin. Ez Sîpan Elî im ji Til Erbît. Ser çava. Muzari'tî li vê de li Xirbe Xezal kirî û meşrû'ê me heye li Til Til Erbît. Baş Xwedê qewetê bide Sîpan. Yanî ana halê hazir em li gundê Til Erbît in. Na em li Xirbe Xezal. Em li Xirbe Xezal in. Xirbe Xezal Foqanî ji Em li ser em niha nêzîkî Duwelî nijî ne? Belê. Baş e. Tu zîraetê dike? Erê. Bîrê we hene? Meşrû'ê me jî heye û li vir we zîraet me zîraet jî girtiye. Baş e. Zadê te ê ku te girtiye idî ye yan jî Zadê me li vê dekê idî ye. Vê dekê idî ye. Li Til Erbît meşrû'ê me heye ama avê av didin. Av didin. Baş. Berî ku em behsa ê avî bikin, ka ê idî li vir em dibînim kemûn e, îro imal li ba te ne, xelas. Yanî weqt hatî îdo mûsim Bûyî wextê berhevkirinê. Erê rast. Bi Xwedê mûsim elhemdile kemûn bin hinik jê xelk alem jê deribî kemûna wan e û hinik jê baş rizqe giş. Kemûna ge erd berê nebûyî kemûn kemûna î baş û bû bi kemûn kemûn gelek jê deribî. Ana perça gil cem heyl til erbît ew deribî. Haliyen wextê kemûnê yanî kemûn baş e li mentiqê bi şekil am baş. Em bê li ser genim û ceh. Yanî tu karê zîraetê dike helbet tu jê fêm dikî. Li gorî dîtina te îsal çawa ye mûsimê me yê genim û ceh çawa ye? Bi Xwedê mûsim baş e. Ke siqî piçkî te'del xelkê hat. Ji kîja alî disîpa? Ji kîja alî? Ji aliyê mazotê de. Ê ku av ne av ne av da genimî baş. Ê ku av neda ma avayê axirî ji xwe genimî ne gelkî. Ana ê me 170 dolima kirî siqî. Bi Xwedê ne zêde. Ne wek. Te av neda yanî yan jî te kêmanî xist heqî? Min kêmanî xistê. Min kêmanî xistê rastî. Sebeba yê çi bû? Mazot ruxset 100 dolim ji min re xisandin. Ji devêla 170. 1350 litir ji min re derket. 830 litir dan min. Ku ê. Te çend cara stend? Min carkê stand. Tenê yek carê. 830 litir tenê dayê min. Yani min nikarîbû er vê yekê tehdel min kir. A diduwa ez li mazota her dikir. Av 4600 yê dikir. Ez wê av dim nema ji min tê yanî. Mesrûf giran bûyî. Erê mesrûf gelekî pir. Jixwe îsal me gelek dîtin ku mesrûf meselen traktor jî got îsal buha bûyî. Dîşke, Îca ême çilo yî mesele ême belkî ana ke meşrû traktora me heye. Pişkî li ser me sivik. Pişkî ser me sivik e xeyrî me zehmet ji wan re. Traktor bûyî dolarek haro Dolar û nîvkî, di her walê dixe bi dolar û nîvkî. Dîsk dolar kes nema erdê xwe dîsk lê dixe. Kes nema ew paleya fileheta te bêj kes nema dike. Mesrûf li ser cotkar zêde dibe, muqabil gerek nirxê kirîna genim baş be. Erê ekîd. We çi dilê xwe we bi çi xweş kirî esasî? Xwedê me dilê xwe ji par çêtir ba hîn çêtir bû. Yani ser Erê ser mesrûfê ji par çêtir ba hîn çêtir bû. Ser 43 sentar. Baş. Niha jî ji xwe niha û pazar û din wê genim û ceh jî bê çinîn. Ekîd. Di bavê mesarîfê neqla wê ne wek par li xelkê ney. Çawa yanî ke em dixwazin nas bikin. Par destpêkê bi sed dolarî xelkê kemyon di kemyon sekinî bûn. Destpêka mûsim xelkê bi sed dolarî qatira dibirin ji vir dibirin heta Gebeka. Baş. Du tariya mûsim teqrîben giya 600 dolarî û giya 700 dolarî. Sebeb çi bû sîpanî? Sebeb bû ez me kemyon neman bû istihkamî. İstihkamî. Eh, gerek se'r ji wan Gava got 100 dolarî bidê te 600 dolar. Wek se'ra wek se'ra goş dirasar datînin, se'ra goş ji muzare er datînin gerek we se'ra ji kemyona jêr deyin. Ma ê got piçikî me fêde kiribûye diba bikin. Ev ev jî noqta gelekî muhim e tedêr we dike. Erê ya ma çawa ma neperen. Ew jî mesrûf e ma. Yanî gerek îsal li ser bê seknandin. Ekîd. Gerek se'ra kemyona bê hed dandin yanî. Ji bo çi? Yanî çima destpêkê sed dolarî di efrd meselên ji Til Erbî diçû gebeka. Hema ez yek jê vê talê bû 600 dolarî. Xelk nema çûn jî. Ema 600 dolarî mero sî 20 kîlometre dimeşe. Baş. Ev ya noqta ke gerek rêveberî û gerek û tişkê dijî heye gerek û kemyona zû bimeşîn. Kemyona zû bimeşîn. Kemyona wextê kemyon zû bimeşîn nabe ezme. 300 kemyon diqamiş lo de bê bes bi. Bes wextê ku zû meşî bes harik heftîkê dorê dimîne. Navend hatin zêdekirin gerek ezma kul û çênebe. Gerek. Gerek yani gerek ser vê nabe sekinin. Wekî din çi daxwazê we hene? Meseleyên fatora çawa bû par? Walla fatora par exirî. Û xastan ê ê eqdê mala yî xerab. Ji ber ku mesela pere jê tên xwestin. Ge heqê çewala bi, ge heqê dokma bi, ge heqê qatra meqtûra bi, ge heqê emala li cem bi. Par jî gelkî exirî. Îsal zû werin fatorê xelkê dîsa jî baş. Yanî evana giş nuqtenê gelekî muhim. Erê taban Sîpan ger tê bîra te nuqtek dijîn heye. 2019 li mentiqa me zevî gelek şewitîn. Rast. Yanî ev duwelî bi taybet agir bi bi nêzîkî ge hetîn ket di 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 kevirê spîr derket. Ez carkê ji mesela agir wallah ez ji Dêrkê dihat. Ez giyam Tirbe Spiyê ji ba şehla agir, ji ba şehla Qehtaniyê Tirbe Spiyê agir pê ket li çikê sekinî. Navê çi bû li Şebek. Şebek sekinî. Çi qey sedolm şewitî? Yanî gelek mentiqa me mentiqa me gelek şewitî. Îsal gerek tedbîrên çawa bê girtin Sîpan ji bo ku ev bûyerana rû nedin ana zad işk bûyî gerek êdî Gerek itfaî her yanî her mesafetkê itfaîk hebe. Her mefreqekê. Her mefreqekê efrid meselen cînî jê Ew xwe komîta katî ava kirin ji bo parastina zeviyan. Ê wilo bi baş e. Û her dirase gerek itfaiyayê pê re be. Kîjanê muzarî gerek itfaiyayê pê re be. Yanî ew mero parastina gerek baldar be. Taban taybet evê ku çixara be baş. Ekîd. Elesas duwelî ev ev musemaya ev zeviyana abûya mentiqê gişî ye. Ne yanî zadê Sîpanî ya zadê Zminê ya ê dinê ber ku fêdê li mentiqê gişî dike ev iqtisada mentiqê zîraet. Ev iqtisada me ehlê daxil giş ser zîraeta vê dikin û dûr ehlê Sûrî ke Rojava ke ehlê Cezîrê giş ser zîraetê ma tişkî kesê tu meamil û şirket tune. Rol jî gerek em li mûsimê xwe mixate bin her kes. Teban her kes ke ji cîhatê menî bi giş muzari'a bi giş umala bi bi şekil am gerek. Baş e Sîpan înşala ev meha ya bi xêr û silamet derbas be. Ji xwe wek tê gotin ev meha cengê ye, meha herbê ye, milet meha mûsim tê kêf, xweşî, hereket dikeve her tiştî de. Belê. Bas. Saeta te xweş. Ser çavê. Xwedê qewetê bide we. Gelek selametî ehle û sehle. Ser çavê. Apê Delal merheba ji te re. Ser çava gelekî bi xêr. Qenata Rojava bo hatina we li vê derê. Gelek spas. Tu çawa yî? Hêvîdar im tu baş bi. Sax bi spas gelekî baş. Sax bi. Ka em te nas bikin destpêkê. Ez Ebdurehmanê Melemê ji gundê Qîramê. Serçava xalê Ebdurehman. Apê Ebdurehman em halê hazir di gundê Qîranê. Elbet. Em li Qîranê gund jî xuyayî bi malbata Fatimê. Baş e. Apê Ebdurehman ser xêrê be we dexlê xwe berhev kiriye. Pa mal jî dadigirin. We ceh çinî ye? Ceh, me îsal ceh çinî bû. Baş. Wext hatiye nû bê berhevkirin ne zû yî hinekî? Belê, ji sala heme bêtir îsal zû hat çinîn. Ji ber germa menax cew gelekî tesîra wê hebû û baran jî destpêka zû û yanî îca bû nexweşî gidê mesela zû hat û axirî û dîsa hat ev jî wilo piçkî tesîratê wê hebû. Germ jî ne di wextê xwe de hat. Ne di wextê xwe de hat. Ev tesîr li zîraeta îsal kir, li întacê, li mûsim, li zad kir a Pî Helbet, helbet gelekî tesîrê dike. Helbet lê dike. Li gorî dîtina te helbet tu li gund î, tu salên dirêj zîraetê dike. Derdora me jî giş zevîn e. Tu mûsim çawa dibînî îsal nirxandina te bi şiklekî am, genim, ceh, nîsk, etriyat bi şikil am, mûsimekî çawa dikare bêjî li gorî barana ku hatî? Mûsim li gor vê baranê bi rastî me dixwest ji wilo hîn çêtir wê çêtir be bes li gor nerîna me pak e. Ne baş zêde û ne xerab e jî. Her du salê derbasbûyî çêtir in. Salê çû çêtir e. Ji ber çi? Ji ber Hemig der barana wê ne wek hev bû. Emareta erd her yek wek karê xwe xweşikayî wek dibê çandiniya xwe dike ew jî ne ne hemû kes wek hev datîne û bi rastî wilo kêmasîk ji aliyê heqê zîraetê de ketiyê alem van salê dawî de ji cubarî alem wilo piçkî dûr ketine wilo ew îhtîmamiya zêde nema qîsîna. Timaya zêde ku milet meselen her sal nayê bêjin bi wela îsal zê erdê xwe bireyihînim. Belê. Tirsik baran neyê ne biharo da tîne bi xişxişkê da tîne. Eva ya jî giş bandora wê li întacê dike. Helbet helbet yanî heta kemiye a çi qeysî bavê ji erd jî ew dewra wê heye. Yanî li Muzari li tewfîrê digere yanî dixwaze. Heta dewra zîraî jî dorayî heye. Dewra zîraî ji xwe ew ew a herî muhim e gi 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 erd bê qulupandin yanî gi ceh bi bibe genim genim bibe kemûn kemûn yanî dewre kamil dora xwe bilîze. Te got îsal hemina wana tiq ne wek hev in. Yanî li cîna baş e li cîna ne baş e belkî li cîna Gelekî jî baş e. Ew ji ber baran, baran li her derê ne weke bû. Ev xeta dihat ê naskirin ev mentiqe? Na, xeta bîsta ye. Xeta bîsta ye. 20 û ser. 20 û ser e. Îsal li vir ne gelekî mûsim. Her ku bi quble de dire, bi alî mentiqa cunûb de zat çêtir e. Ji ber barana wê baş bû û erdê wan piçkî qewet musaide, qeweta wê bêtir bû. Ji ber salê çûyî li cem wan nehat, ê me li vir çêtir bû ji cem wan. Apê Ebdurehman îsal barê çandiniyê çawa bû? Barekî giran bû, sivik bû, teklîfa yê çawa bû? Wallah gelkî zehmet e barê çandiniyê bû yanî wek kerta ya nesîb e. Tê tê deynê tê tê her tişt bûyê bi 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 te'bê û bi pera bi rastî. Hek neqla bi bizir bi, hek neqla çandiniyê bi a terektor buhan e, derase buhan e. Heta dermanê te tîne giş bûha bûyî giş bûyî bi dolar û mentîqe mentîqe yanî ême marûf e bi emla sûrî yanî em nikarin bi dolar giran e ji min gelekî û firotinê wê wextê tê ser firotinê bi teqrîben bi sûrî tê hesêb yanî yanî gelekî tesîr ferqa emlê dike lê. Baş. Niha ji xwe niha û pazar û din wê genim jî bê berhevkirin. Belê. Îsal çawa yê mesela genim wê xelk rake mîra çawa bû weda par baş bû ne baş bû li gorî dîtina te gerek bêtir xedmeteke çawa bê kirin ji bo xelkê Apê Ebdurehman? Ez karim bêjim ji bo genim bi rastî genim jî ne ew zêde baş e lê astengiyê par çêbûn gerek îsal çênebin yanî alemê gişxwer seyarak Qelabek bi kemyonek girt gelmê xwe bir mîra bi roja man yanî ser wana gelkî giran bû sehra wêna. Em dixwazin îsal zû bimeşe ji dawe ji îdareyê zû bimeşîne ew qesekin nemîne ji bo nebe xisar yanî her rok dimîne genim di hundirê kemyonê de Li ser muzare heqê roja dihesibîne. Cê mehsûb e. Hûn dixwazin îsal wek par li we neyê. Helbet û û sera wê jî got gi baş bibe ew jî û ceh jî û heme gi piçkî bilind bibe ji bi salê çûyî wê çêtir be. Ji xwe we ceh berhev kiriye. Dikarî bêjî mesela întac çawa bû, mutewesitê întacê çilo bû? Ê welleh elhemdulillah wa hîn diçinin bes li wilo teqrîbî wê dor deha bavêje yanî. Deha. Eh. Ne xisare yanî meqbûl e Yani ne baş. xisare yanî tu wek dibê bi xisara xwe tu radijê belkî wek dibê kurmancî dibê bizir û bira Bizir û bira jê. eh jê rajê yanî Ceh elhemdulillah. erzan e dibêjim îsal. Gelekî erzan Wê e. hûn ê çi bikin mesela vî cih hûn ê çawa teserruf bikin? Rêveberiya Xweser îsal ceh nakir apê Ebdurehman hey we jê heye? Hay me jê heye yanî her sal yanî bêtir ticar radijênê. Ê em jî di bin destê ticara de ne yanî îstiqlalî çêdibe yanî yekî go dibe îro îro min pirsî dibe se'r derneketiye. Yanî se'ra îro gotin bi bi 135 dolara gelek ji bo tonekê. Ê ma ne erzan e di nerîna te. Gelekî erzan e. Ê tu bixezinînî jî Tu nizanî ne wê buha bibe ne wê erzan bibe. Tu bixezinînî jî ceh bizat sivik dibe. Wezin dire, gihinik şînkayî di nav de bi xera dibe. Yanî gelek tişt yanî giş dibe xisar li muzare. Baş. Bi awayekî giştî meselen ji bo dema zîraa daxwaza te çi ji ber ku stûna deverê a aboriya wê li ser çandiniyê yî mintîqa me giş ser çandiniyê yî. Te daxwaz dikî demeke çawa bê kirin, tesehulatin çawa bê kirin Apê Ebdurehman di dawiyê de? Bi rastî daxwaziya me gogê bêtir guh bidin mecalê zîraî ji tewfîra dermana, ji ji bizir enwaê wê, ji heqê Bizir çi qeysî buha bibe û qeysî wê muzarî li erdê xwe miqate be. Ji bo karibe biewidîne bi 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 te ji bedêla ku giharokê lêxe wê wê sikakî lêxe. Derman çi qeysî baş erzan bibe ji salhê zîraetê re ye. Wê milet li zîraeta xwe vegere wek wek nalê berê yanî. Û a daxwazê dijî em dixwazin parastin bi rastî wan salê salê çû gelek agir wilo mûsim destpêkê yê îdare kesin wilo parastinê ser riya bike wê gelekî îtfaî bi dewrî bin heres bin wek dibêjin gihayê wan ji vî tiştî hebe û bêtir em dixwazin ku de muzare reheta xwe bibîne gi dewra zîraî Bigihîne serî gi erd tim bi qewet be. Yanî bi rastî erzaniya erzaniya firotina ceh û genim û zîraetê bi temamî tadê li li karê muzarî dike nikare heqê erdê xwe bidê. Saeta te xweş be Ebdurehman. Gelek spas ji bo te. Ser xêrê bi careke din înşallah. Ji xwe em mûsim meh jî dibê meha cengê yê. Înşallah bi selametî derbas bi ser xelkê deverê ve. Wey spas ji bo we jî û em bi hêvî ne ku her kesê zîraeta wî heye ku raje mûsimê xwe bi xêr û selametî û yanî bi dilkî xweş gi bê astengî çêbibin jê re û saeta we teva xweş bo qenat. Gelek spas. Belê. Belê bînerên bernameya Dorbîn ev bû gera me di nava xelkê deverê de di nava cotkaran de bi rastî weqt hatiye ku êdî berhemên ceh û kemûn û nîsk bêne berhevkirin lê hîna genim hinkî zû ye. Li gorî ku me dît intac li vê mentîqeya ku em lê gundewarên Qamişlo ev mentî Amûdê ji deha heta pazda ye li gorî ku cotkara ji me re diyar kir. Ew jî dibêjin meqbûl e nûen ma. Wekî din gelek daxwazê we hebûn, gelek hêviyên we hebûn bi taybet dibêjin çandinî stûna Aboriya mentîqê yê piranî xelkên deverê xwe li ser çandiniyê jiyana xwe debara xwe ya jiyanê dikin lewma jî gerek e baldar bin. Sala derbasbûyî gelek astengî û zehmetî bi xelkê re derketin. Bînerên me gelek cotkaran anî ziman ew jî dema ku genimê xwe dibin mîra bi roja dibin bar dimîne sê taq û çar taq se'rê didin yan gonî sed dolarî bidin dibe ku bibe 500 dolar jî. Dixwestin ku ev pirsgirêka îsal çareser bibe dor hebe. Mekteba hebe neqil li ser vê yekê jî bisekine wê gelekî baş be. Hem jî daxwaz kirin ku fatoreyên wan di wext û cihê xwe de bên serifkirin. Yanî biryar bû sala derbasbûyî ku meha heşta niha bihata serifkirin dirêj kir heta serê salê jî ew jî bû cihê giranî û dilgiraniya xelkê deverê. Hem jî dixwestin ku cotkarên me jî rehetiyek bawa çêbibe demekê ku karibin dewra zîraî ew jî ku bandora yê li çandiniyê. Rixmê barana zêde a îgo îsal bariye jî temaşevanê me Cot yan jî cotkar dibêjin mûsim ne li gorî ku ew barana bariya ye ew jî ewamilê cew germ û sermaya zêde bandor lê kiriye. Van daxwaz û hêviyên wan em ê berê xwe bidin aliyên têkildar zîraet yan jî saziya pêşxistina tovê tovê a zîraetê li deverê em ê biderin bê ka amadekariyên wan çi ne, bersivên wan ji bo pirsên cotkaran çi ne. Kerem kin. Bînerên me ev bû gera me de di nava cotkar û xelkên deverê de di derbarî çandiniyê û werzê çandiniyê ku niha bûye wext ku xelk êdî wê dest bi berhevkirina wê bikin. Me jî piştî ku me li gazinên wan dît yan jî me bihîst me dixwest em hinekî zelaliyê bidin gazinên wan ka gelo rêveberiya xweser Pirsgirêk konsala derbasbûyî derbas bûne, îsal bi çi rengî li ser sekine, him jî amadekariyên wan ji bo wergirtina genmê sala 2024 bi çi rengî ye? Birêz Nebîla Mihemed, Hevseroka Kampanya Pêşxistina Çandiniyê li Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê mêvana me ye. Birêz Nebîla, di serî de em spas dikin te dema xwe ji bo me veqetandiye. Spas ji bo we jî. Gelek spas. Birêz Nebîla destpêkê em dixwazin weke Rêveberiya Xweser, weke sazî yan jî kampanya pêşxistina çandiniyê û heta çi astê amade ne yan jî amadekariyên bi çi rengî kirine ku hûn mûsimê 2024 berhemê wî pêşwazî bikin? Spas dikim ji bo we jî. Ji xwe em wek kampanya pêşxistina çandiniyê û bi hemû kadirê wê û grûpê wê ê tê de kar dikin û pispor in di vî karî de. Rabûne bi amadekarî ji bo mûsimê 2024. Teqrîben ji heyva yeka û heta weke niha em taqimê me hemû jî di nav kar nav kar de ne, kar û xebatê de ne ji bo mesela hazirkirina sewama û ji bo hazirkirina navend û sahata. Ji ber par jî me kemiyek baş girt ji mûsim, sewamê me piranî jî hatibûn dagirtin. Fe îsal gelek hazirî hatine kirin ji aliyê Sahata de yanî sahatê li derve ji bo ji ber ku li gelek ciya wê miçewel were girtin ji ber sewame jî gelek dagirtî bûn. Teban dogma jî heye û miçewel jî heye. Navendê bajarê ku me zanî dogma tê de hindik e sahat hatine hazirkirin, hatine çêkirin, erda wê hate rastkirin. Yanî ji bo em karibin wî genimî tê de baş deynin û biparêzin. Ji xwe sewame jî sê sewameyê bêtonî ê mezin jî ê ku derveyî xidmetê bûn ji ber ku şerê ku di deverê de hate çêkirin sewame hemû jî teqrîben hatin xerakirin ji aliyê teyareyê lê xistibû hatibûne xerakirin. Sê sewame hatine tehîlkirin yek li Dêrezor yek li Til Hemîs yek li Hinêda. Îstîtaava her sê ka jî heta 400 hezar ton dokma me karîbû em bigirin. Lê ê hinê de hinekî texîr bû, hinek zirûf bar derketin texîr bû, bes yê Dêrezor ê Til Hemîs wê bigihê dema mûsim. Û ya dî jî sê sami'ê teneke jî hatin, ew jî derveyî xidmetê bûn, ew jî hatine tehîlkirin. Ew jî yek li Hitîn bû û yek li. Til Koçer û yê dî jî li Xiwêran li Hesekê bû. Ev jî hatine çêkirin ji bo ku hazir bin dema mûsim. Ji xwe wekî dî jî sewamê me yê teneke teqrîben hemû jî me vale kirine ew ê hazir bin dema mûsim. Yanî bi giştî em karin bêjin ji sih heta sih û sê navend ê dogma û miçewel hatine hazirkirin ji bo mûsimê 2024. Birêz Nebîla wê kengî deriyê navendê we li ber pêşwazîkirina genim bê vekirin? Ji xwe heta weke niha jî hîn hazirî têne kirin, yanî ji niha û heta bîstê mehê bi giştî amadekariyê me yê bi dawî bibin. Piştî wê jî li gor mûsim, li gor rewşa mûsim em meyzênin wê were îlankirin vekirina navenda piştî bîstê meha heyva meha pênca. Hûn îsal teweqe dikin çi qeys yan jî çend ton berhim genim li herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hûn werbigirin? Ji xwe li gor îhsaiyatê Desteya Çandiniyê jî yanî heta milyonek û nîv teqrîben genim întacê werê. Me jî hazirî xwe li gor wê kiriye. Yanî heta milyonek û nîv ton genim em karin em karin bigirin dokma û miçewel em karin texzîn bikin. Baş e. Baş e birêz Nebîla hinek gazinê cotkara jî hebûn em dixwestin me bigihînin we. Sala derbasbûyî xelk gelek astengî bi zehmetî kişandin di dema neqil, di dema ku wekhistina Genim ser erda ji bo navendan. Dibêjin bi meha genimê me di ereba dima, lewma me mesrefek zêde da xwediyên qatran e, kemyonan e ê ku genimê wan werdigirin yan jî dineqilînin. Ji bo wê îsal we ti proje, ti çareserî ji bo vêna peyda kiriye yan na? Ji xwe mûsimê par ê ku hat em hemû jî me li ber çava dît mûsimekî çiqasî mezin bû yanî. Ji ber wê jî dextekî gelekî mezin çêbû û îstixlalî jî li aliyê va seyarê neqil de hate çêkirin rastî. Û cotkar jî gelekî bi tirs bûn kî zû wek gotî mûsimê xorakê berî goşewat werê çêkirin. Di vir de îstixlalî hate çêkirin. Niha îsal em bi saziya neqil re jî em rûniştina û desteya çandiniyê re jî em rûniştina û bi yekîtiya şifêra re û bi yekîtiya cotkara re ji. Ji ser vê meseleyê em rûniştin me nîqaş kir yanî tiştê em gihanê de em dorekî çêbikin ji aliyê mekteb dor yanî her cotkarekî berî ku herê menşea xwe qut bikê lazim e şifêrê wê qatirê herê mekteb dor dora xwe bisecilênê nûkanî herê menşeê qut bikê di vir de em ka û nûka werê ber deriyê navendê bisekinê em karibin hinekî tehekumiyê tê de bikin hinekî zêde seyare kom nebin ji ber ku em li gor rojê tenê seyare werin derbas bibin navenda. We we nirx jî hûn ê diyar bikin di wê rûniştina xwe de birêz Nebîla ya na. Ji ber ku hinek hene meselen derase li ser erdê wî ye mecbûr e seyarakê bîne dibe ku îstixlalî di wir de çêbe ji aliyê seyara ve par ev yeka ya çêbû jî wê nirx ji bo mesafetê jî û roja ku di bin bar de bimîne wê bê diyarkirin ya na. Ji xwe nirxê wê saziya neqil diyar kir ez bi qey temîma wê jî derket. Di civînê de gotin ku heta 10 kîlometr 60 dolar ê werê dayîn. Piştî wê jî her kîlometrek wê dolarek bê. Bes mişkile çawa ye di vir de cotkar û şifêr di nav hev de îtîfaq dibin û serê biha dikin. Heger di vir de heger ev mesele çênebin cotkar werin giliyê va şifêra bikin, saziya neqil wê ser bisekinê. Saziya neqil gotiye eye cotkarek werê gilî bikê em ê li ser vê tiştê bisekinin. Bes mişkila me di nav hevdu de diveşêrin ji ber ku karibin zadê xwe zû bigihênin navenda. Baş e. Di dawiyê de vê yekê jî te bipirsim birêz Nebîla belkî ku ne girêdayî karê we be jî lê hûn helbet bi hev re dicivin. Fatoreyê cotkaran par gelekî dereng man ew jî cihê astengiyê bû. Îsal hêviyê we hebûn ku wek sala derbasbûyî çênebe. Hinek zelalî ji bo wê heye yan jî? Ji xwe sala çûyî sala destpêkê bû ku mekteba neqd û medfûata fewatîrê cotkaran serf dikirin. Sala destpêkê bû tecrûbe jî bû hinekî em bêjin ji bo tetqîqa fewatîra ji bo meselê kêmbûna mozifa hinekî texîr çêbû. Îsal em bêjin wê ji sala çûyî hinekî baştir bê û fatûre zû werine serfkirin. Baş e. Dawiyê de banga te daxwaza te ji bo welatiyên deverê bi taybet ji bo cotkaran bi wer çi rengî karin alîkar bin ku Mûsimekî bê pirsgirêk derbas bibe. Ji xwe em bêjin lazim e hemû cotkar jî di aliyê parastina zadê xwe de hay ji zadê xwe hebin. Wekî dî ji bo mesela dorê teqeyûd bikin li gor telîmatê desteya çandiniyê çawa karibin herin menşea xwe qut bikin li ser çi esasî xitwatê wê çi ne li gor wê bimeşin ji ber ku tevlîhevî çênebê û her yekî newê ji ber xwe de Wek gotî seyarê xwe li devê navenda nesekinînê û newê vegerandin û ti pirsgirêk newne çêkirin. Gelek spas ji bo te. Serçava. Belê. Belê bînerên me ev hevdîtina me bi birêz Nebîla Mihemed re bû, hevseroka kampanya pêşxistina çandiniyê li Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê. Wê jî behsa amadekariyên Rêveberiya Xweser û kampanya pêşxistina çandiniyê kir ku îsal zêdetirî 30 navendî heta 33 navendan hatiye hazirkirin. Sê heb ji wan ji ber şerê li deverê de ku ji xizmetê derketibûn hatine sererastkirin. Him jî îsal him çewel him jî Dokma wê bê wergirtin genim bînerên me derdora melyon û nîvek teweqe ku îsal berhem ew jî amade ne ku vî berhemî bigirin bînerên me. Him jî di derbarî wergirtin yan jî sîstemek hatiye danîn ku erebe gelekî li ser kar namîn, li ser rê namînin. Bînerên bernameya Dorbîn ew jî Tîkelî di navbera wan û saziya veguhestinê a neqil de hatiye kirin, him jî nirx hatiye diyarkirin. Cotkar ger xwediyê erebê zêdetir pere ji wan bistîne dikare giriyê xwe jî bike ku rêveberî yan jî saziya eleqedar li ser bisekine. Ji bo serfandina fewatîran jî îsal hazirî hatiye kirin ku wek sala derbasbûyî neyê kirin. Hêviya wê jî hebû dawiyê de ku cotkar û xelkên deverê bi wara alîkar bin da ku mûsimekî Bê pirsgirêk derbas be. Bînerên me ê me jî li vir em gihiştin dawiya bernameya xwe heta hefteyeke din bi mijarekî din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.